guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em careke din li pêşberî ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsa li pêşberî ne. Sezgîn min got me qehwa xwe hazir kir lê weke ku tu qehwa ve naxwî ew Murat lezo ye. dişibir lezole oralet. Dermanı ji dengê min ji xuyayê Belê tu nek nexweşî qirka min değişi. Xwedê şifa xêrê bide em çi bijin Sezgîn. Sağ ol Murat, tu jî li xwe miqatebe yani ew pandemiyekê wek şewbek tiştekê ye. Rast e nexweşiyekê. Ne wek ecêba koronayê lê giran derbas. Sezgîn yani tamam xwedê şifa xêrê bide lê li xwe miqatebe. Yani mera roja qeydê xwe nexweş nake. Ez îro nexweş nakim. Îro ez hatim ser xwe em qeydê. Piştî qeydê nexweş dike vî çi dike bike yani roja qeydê hinek ji kerema xwe re hinek dîqat bike ji carekê tiştê we em nawazin. Tamam Murat, xuyayê tu baş e, tu çawa xwe diparêze. Qehwe vedixwim. Ez qehwe vedixwim felsefe guhdarî dikim. Dermanê te ew. Belê. Qehwe vedixwim felsefe guhdarî dikim. Normal li ser xwe me elhamdülillah. Qehwe û felsefe du tiştê baş in em jî tînin cem hev. Guhdarê me jî eger dixwazin baş bibin bira qehwe û felsefe guhdarî bikin. Bu wek spot ew spot Reqlama xwe em bixwe bikin. Tamam Murat, em junapê de em qehwe û felsefe em qehwe vexwin û felsefe bixwînin. Rojê sê dana her piştî xwarinê serê sibê bizikê birçî dûre bizikê têr mera ew ke çêtir e. De baş Murat, vê çaxê em dest pê bikin. Belê kerem ke Sezgîn. Em dest bi felsefê bikin ji bo ku em baş bin. Eger qirika te dêşe ew tu dikarî pirsê xwe binivîsî bi dizîka bişînî ji min re ez bixwînim derse bidim. Tamam Murat, ev ji rêbazeke baş e lê em ê îdare bikin ez dibîm. Kerem ke. Keremdar bi Murat, du bernameyên dawî li ser Agustinus bûn, meqala wî kiribûn. Murat ev ca sêyemîn e. Di bernameya ewîlê de gava teqala Agustinus kiribû, te gotibû li ser gelek mijaran sekiniye. Di du bernameyên berê de me hinek qalavan mijaran kir bi berfirehî. Ji mijarên Agustinus ser sekiniyê yek jî siyaset bû ez şaş bim. Belê Sezgîn, Agustinus li ser siyasetê, li ser felsefeya siyasetê sekiniye û li ser vê mijarê berhemên wî jî gîştine roja me. Baş e, eger berhemên wî hebin baş e, çünkü min jî dixwast ser siyaseta Agustinus pirsa bikim. Xwezî min negota berhemên wî gîştine. Kerem ke. Agustinus siyasetê çawa dinirxîne Murat? Ser felsefeya siyasetê kîjan nêrînên wî fikrê wî derkevin pêş? Agustinus siyasetê jî wek mijarên xwe yên berê wek filozofekî xristiyan di çarçoveya baweriya xristiyaniyê de dinirxîne. Min got berhemên wî gîştine roja me. Berhema wî ya bi navê Civitas Dei ji nava na herî giring e li ser siyasetê. Civitas Dei çi ye? Bi latînî ye Dei Xweda ye. Civitas jî ji ew tê yani wek bajar, wek dewlet. Di hinek wergera de wek bajarê Xwedê hatiye wergerandin. Di hinekan de jî wek dewleta Xwedê. Wê çaxê em zanin ji alî rêveberiyê ve dema Yunanan bifikire her bajar bi tena serê xwe dewletek bû. Tedî gava digotin em bêjin polis. Konstantinopolis em bêjin. Ew polis hem bajarê qesta wan bajêr bû hem jî dewlet bû. Loma hinek bi bajarê Xwedê hinek dewleta Xwedê werdigerînin qesta wan ji vir rêveberiyeke siyasî ye. Em nêrînên Agustinusên li ser dewletê, li ser felsefeya siyasetê bi giştî di vê berhemê de dibînin. Li ser Civitas Dei yani bajarê Xwedê ya jî em got dewleta Xwedê dikare hinek agahî bidime Murat? Kengî hatî nivîsandin mesela? Civitas Dei di sed sala 50 de ji alî Agustinus ve hatiye nivîsandin. Cara ewlî di sala 426 de çap bûye. Ji bo naveroka berhemê baş bê fehm kirin Sezgîn ez dixwazim hinek qala dîroka wê çaxê bikim. Çimkî ji ber bûyerên dîrokî ev berhem hatiye nivîsîn. Bûyerên dîrokîn wê demê, şert û mercên wê demeyên dîrokî zorê daye Agustinus ki ew berhema Civitas Dei binivîsîne.
ji ber bûyerên dîrokiyê wê demê zorê daye yani em karin bêjin Civitas Dei hem berhemeke li ser felsefeya siyasetê û hem jî ser dîrokiyê. Em nikarin werbêjin yanî em wernebêjin çêtir e rast e di naveroka berhemê de dîrok jî heye yani di hinek beşa de qala dîroka Romayê dike lê ji dîrokê bêtir siyaset hem dibînin felsefeya siyaset hem dibînin tenê bûyerên dîrokî bûne sebeba nivîsîna vê berhemê yani gava qala di beşên di hinek başa de gava qala dîrokê dike jî armanca wî bingehek ji felsefeya siyasetê rava bike. Ji bo ku baştir bêfam kirin. Ev bûyerê got te behs kirin kîjan bûyerin? Hilweşîna dewleta Romayê ye. Dewleta Romayê wan salan di rewşeke xerab de ye. Bi taybetî di sala 410 de Vizigot êrişî Romayê dikin, talan dikin. Ji xwe piştîviya jî hêdî dewleta Romayê hêza xwenda dike û perçe dibe. Ji ber vê rewşê baweriya Xristiyaniyê tê sûcdar kirin. Yani dibêjin dewleta Romayê wek dewleteke wek Romayê bi sedan salê li piyaye dewleta herî mezin li ser dunyayê lê piştî derbasê Xristiyaniyê bû 100 sal jî li pêya nema. Yani Xristiyaniyê sûcdar dikin ku dibêjin Xristiyanî bû sebebê dewleta Romayê dewleta Romayê ji ber Xristiyaniyê hêza xwenda kir û perçe bû û hilweşiye. Yani ev rexneya jalê kêtê ji nav em bêjin siyasetmedara siyaseta Romayê yan ji nav gel ji xelkê? Ev rexne bi taybetî ji paganan tê. Pagan dibêjin dewleta Romayê dev ji xwedayê xwe yên qedîm berdan Xristiyaniyê qebûl kirin ji ber vîya jî xwedayên Romayê yên berê hêrs bûn û vê tofanê bi ser Romayê veşandin wek cezayekî. Agustinus ji bo li hemberî van rexne û sûcdarkirinan baweriya Xristiyaniyê biparêze Rodinê Civitas Dei de nivîsîne. Ev mesela parastinê tedî di mijara xerabiyê de ji meqal kiribû. Yani bela sebe ji felsefeya patristik re nabêjin felsefeya parastinê. Tim li hemberî hinek argümantan li hemberî hinek bûyeran dixwazin Xristiyaniyê biparêzin heman rewşê em diviya de jî dibînin. Di berhema Civitas Dei de mijara sereke ev e. Agustinus dibêje hilweşîna dewleta Romayê ne ji ber Xristiyaniyê ye û ne tenê ji ber rewşa aborî û leşkeriyê jî. Agustinus sedema hilweşandina dewleta Romayê li vir bi awayekê Kurd nirxîne wek rewşeke metafîzik jî şîrove dikeviye û dibêje sedema hilweşandina dewleta Romayê têkçûn û hilweşîna ahlaqê ye. Ji ber sîstema ahlaqê, ji ber hilweşîna ahlaqê û xerabbûna xwezeya îktidarê dewleta Romayê dibe hilweşiya çû. Agustinus divê berhemê de tenê qala em bêjin sedemên hilweşandina dewleta Romayê dike yani ji bo hêza xwe xurtir bike wek çareserî yan jî wek em bêjin teoriyeke nû li ser siyasetê pêşkêş dike ya? Çawa bêjim berhema Agustinus yani li vir tenê qala şîrove û nirxandinê bûyerên dîrokî nake li vir em du bajaran an du dewleta dibînin. Tedî navê berhemê Civitas Dei ye dewleta Xwedê laliyekê din Agustinus qala dewleteke dinê jî dike yani du dewletên cuda tîne berhev. Dewleta Xwedê Civitas Dei û dewleta dinyayê Civitas Terrena. Agustinus di berhemê de van du dunyayan, van du dewletan tîne berhev û qala şer û reqabeta di nav van du dewletan de dike. Ev şereke metafîzîkî û ahlaqî ye. Yani wek ew bifikire, başî û xerabiyê bifikire. Agustinus bi nêrîneke teolojîk û felsefî dixwaze wateyek li dîrok û siyasetê bike. Helbet bingeha vê wateyê jî dîsa baweriya Xristiyaniyê ye. Bi vî awayî dixwaze bêje dewleta dinyayê ne dewleteke girîng û mayînde ye. Dewleta mayînde, dewleta girîng û mezin, dewleta Xwedê ye, qiraltiya Xwedê ye. Murat tutkare van her du têgehan dewleta dinyayê û dewleta Xwedê rave bikî. Ji van dewletan qesta wî qesta Agustinus çi ye? Qesta Agustinus çi ye? Civitas Dei yani dewleta Xwedê civaka ku kesên di rêya Xwedê de
derin bi gotinên Xwedê tevdigerin, yani kesên bawermend. Civaka bawermendên dilsoz. Ev civak an ev devlet cihê edaletê ye, cihê hakîqetê ye û cihê xelasiya mezin e. Civitas terrena jî, yani devleta dinyayê, devleta ku li gor xwestek û daxwazên dunyewî tê îdare kirin. Armanca hêz û dewlemendbûnê, armanca xwemezinkirinê di bengeha devleta dinyayê de heye. Ji ber van sedeman ew devlet mehkumê têkçûnê ye. Yani ev dabeşkirin, dabeşkirineke siyasiyan coğrafî ne? Cudahiyeke ahlakî û metafîzîkî ye. Ev cudahî dualîbûna rihê mirovan jî nîşanî me dide. Yani rihê mirovan jaliyekî ve li dû daxwazên dunyayê jaliyekî ve jî dixwaze li gor daxwazên Xwedê tev bigere. Loma di nav van du aliyan de tim şer û dijberiyeke metafîzîkî heye. Îcar dixwazim ser naveroka berhemê pirsa xwe bikim. Berhema Civitas de ji çend beşan pêk tê, di kîjan beşan de qala kîjan mijaran tê kirin. Hinekî ji van aliya behsa berhemê bike ji me re Murat. Pirtûk li cem heye sez nezbînim ji te re dixwazî tu lê binêre. Ew berhema berê te xwend? Na mehîn dest pê nekiriye lê ez ê bixwînim. Soza min soz? Kam binêrim. Dixwazî ez bînim, yani vê pirtûkê li cem heye ez bînim bixwînim. Piştî berhemeyê Murat. Tu zanî. Sezgin berhema Civitas deyî ji du pirtûkan pêk tê û ev du pirtûk jî di nav xwe de 22 beşin. Pirtûka ewilî yani heya beşa deha qala hilweşîna dewleta Romayê dike û baweriyên paganan rexne dike. Di pirtûka ewilî de bi taybetî Augustinus li ser çend mijarên girîng disekine. Dibêje sedema sedema hilweşîna dewleta Romayê ne Xrîstiyanî wek di serî de jî me got ji ber têkçûna ahlaqê û hakimiyeta daxwazên dinyayê Roma ketvî halî. Dîsa em rexneyên wî li ser paganan dibînin, yani dibêje xwedayên Romayê yên berî yên Xrîstiyaniyê nikarbûn mirovan biparêzin, çimkî ew xwedayên rastî nebûn, tenê put û peyker û çîrok bûn. Îja di pirtûka duyemîn de jî qala cudahiya di navbera Civitas deyî û Civitas terrena dike. Qala dijberiya wana teolojik dike, metafîzik dike, qala şerê wan dike. Di serî de te got di berhema Civitas deyî de em nêrînên Augustinus yên ser devlet û siyasetê jî dibînin. Augustinus devletê çawa pênase dike, çawa şîrove dike. Em zanin gelek filozofan serê xwe bi têgeha devletê êşandiye ser ve ana teoriya pêşkêşkirine. Augustinus ser devletê çi dibêje Murat? Augustinus dibêje devlet edalet e. Li gor Augustinus sedema hebûna devletê, bingeha heyîna devletê edalet e. Augustinus meşrutiyeta devletê yani li gor Augustinus meşruiyeta devletê girêdayî rastî û durustiya siyasetmedaran e. Helbet ev rastî û durustî ehlaqa baş û pak temsîl dike û ev jî girêdayî daxwaza Xwedê ye. Di beşa çara de li ser têkiliya di navbera devlet û edaletê de wîsa dibêje li cihên ku edalet tune be qiraltiyên mezin ji eşqiya û zordarên mezin bêtir tu tişt nînin. Yani ji ber giringiya edaletê derdixe pêş, ev nêrîn di felsefeya siyasetê de Xwedê ciheke giring e. Edaletê wek bingeha devletê nîşan dide û devletên ku bê edalet tev digerin li gor Augustinus ne devletin. Tenê bi zordarî tev digerin, bi zordarî mirova li nav hev digirin. Augustinus li vir balê dikişîne pêdiviya edaletê piştîvan gotina, dibêje devletek çi qas bihêz be bila be, çi qas otorîter be bira be, eger nikaribe pergaleke adil ava bike, nikaribe be devlet, tenê wek eşqiyayan bi zordariyê li pêya disekine. Em zanin edalet hêmaneke giringa devletê ye, li vir ji edaletê qesta wî çi ye Murat? Augustinus qala jiyaneke em bêjin bi qanûnên devletê bi awayeke adilane hatiye avakirin dike yan behsa tiştekî din dike?
Ya adalet ana VTG divê meriv li gor şert û merjên wê demê binirxîne. Ana di sed sala bîstan de gavam qala adaletê dikin huquqa pozitif têbîra me, mafê mirovan têbîra me. Lê Augustinus 10,000 sal berê gava qala adaletê dike, ji adaletê qesta wî heqîqeta Xwedê ye. Li gor Augustinus adalet çavkaniya xwe ji hiş û aqilê mirovan nagire. Girêdayî hebûn û heqîqeta Xwedê ye. Ji ber ku mirov gunehkarin, di xwezeya wan de gunehkarî heye, iktidara dinyevî ya ku bi destê mirovan hatiye ava kirin, tim û tim li ber têkçûnî ye. Ji ber vê sedemê siyasetmedar yani kesên dewletê îdare dikin, divê tim û tim li gor daxwaz û gotinên Xwedê tev bigerin. Qanûnan li gor van krîteran ava bikin. Yani li gor Augustinus dewleteke li gor gotinên Xwedê tev negere nikare li piya bimîne. Li vir qesta wî dewletên sekülerin. Yani dewletên seküler red nake, inkar nake, lê divê nikarin li peya bimînin. Ez vê merak dikim, Augustinus ji bo dewleteke baş û adil kîjan rêvebiriyê pêşniyaz dikin, monarşî, demokrasî, aristokrasî yan modeleke din. Yani dewleta ku qal dike bi kîjan rêveberiyê dikare ava bibe û li ser piya bimîne. Augustinus bersiva vê pirsiyê di berhema Augustinus de bi berfireyî heye Sezgîn. Dixwazî ez bînim ji te re. Murat em vê bernameyê em biqedîn em ji xwe berhema bixwînin. Helbet divê em berhema bixwînin. Ya arast ji alî îdarekirina dewletê ve rasterast qala rêveberiyeke nake. Yani monarşî, demokrasî, aristokrasiyan kîja rêveberî be birabe dibêje li gor ahlaqa siyasetmedaran baş dibe an xerab dibe. Eger siyasetmedar adil bin û ji alî ahlaqî ve dürüst bin, kîjan rêveberî be birabe dibêje wê bi ser bikeve. Lê gava siyasetmedar xweperest bin, qurre bin, ji alî ahlaqî ve rast û dürüst nebin, tu rêvebirî fêde nake û nikare dewletê jî xelas bike. Yani çiqa mesele çiqa dirêj bike jî bingeha di wî de ahlaq heye. Divê kîja rêvebirî be, kîja siyasetmedar be, li gor ahlaqeke rast û dürüst divê te bigere. Lê dîsa jî yani weke ku bala wî li ser rêveberiyeke monarşîk û teokratîk e. Çimkî Augustinus, li gor Augustinus ji bo mirovan dewleta herî baş, dewleta ku li gor heqîqet û îradeya Xwedê ye. Xristiyanî baweriyeke yekxwedayî ye, Xwedê yek e, loma divê rêvebirê dewletê cî yek be. Li vir qala monarşiyê dike, gava dewletek li gor gotin û daxwazên Xwedê bê îdare kirin jî ev dewlet ji xwe dibe dewleteke teokratîk. Dewleteke li ser van taybetmendiyan hatiye ava kirin, li gor Augustinus ferz e. Yani Augustinus dibêje dewlet ferz e û dewletê wek tişteke zarûrî dibîne. Sedema veya merak kir. Sedema veya çê ji ber kîjan sedeman dewletê wek tişteke ferz dibîne. Ji ber însanan, ji ber xerabiya însanan. Ji ber gunehkariya însanan. Tediye û di Xristiyaniyê de meqal kiribû guneha ewlî heye. Li gor Augustinus piştî guneha ewlî rihê mirovan xerabiye, xwezeya mirovan xerabiye. Mirov wek heyînên gunehkar yani piştê vê bûyerê wek veguherineke mezin derbas kirine. Mirovan gava pênase dike divê mirov wek heyînên gunehkar, xweperest, egoîst, çavnebar, dibêjin nerast û dürüstün. Yani hinek gotinên xerabtir jî dibêje Sezgîn ez naxwazim li vir telaffuz bikim. Ji ber vê yekê Augustinus dibêje ji bo mirovan kontrol bike, ji bo rê li ber qaws û gunehên mezintir bigire, dibe dewlet lazim e. Yani dewletê ji bo îdareya însanan pergaleke dibîne û dibêje lazim e, çimkî wek baweriya wî bi însana tune. Dibe însan gunehkarin, yani meylê wan ser xerabiyê heye. Eger pergaleke wan kontrol dike tune be, dikare qawseke mezin, xerabiyeke mezin jî derxin, loma dibe dewlet ferz e. Augustinus ser adaletê wekî din tiştek dibêje Murat ya em derbasî pirseke din bikin.
her caram qeydikin ve kamyoneti sezgin o ped qornaytke نزانم کی ام ویا تثبیت بکن devem ev plakayı bigrin nizam ji bernameyin rakip dişinin çıtkın meksu ve pırsa xudkarî dîsabêjiye سر عدالت مگو وکی دن تشتک گوتیه یان اسکارم درباسی پرسکه دن جی بکن di meselê adaletê de ya aras li ser mijarekê din jî dîsekine û ji bo wî jî têgeheke taybet bikartîne şerê adilane yani şerê adaletê bi latînî jî weke ku tu texmîn bikî dibêje bellum iustum bellum iustum yani şerê adilane belê şerê adilane hêdî latînî de elime eri Murat şerê adilane çiye yani şerê ji bo avakirina adaletê ya behsa şereke bi adilane dike yani ew belê a ewlî te got yani şerê ji bo avakirina adaletê li gor Augustinus şer di encama gunehkarî û xerabiya dixwazeya mirovan de derketiye û dibêje divê mirov ji şer dûr bisekinin lê lê zêdetke dibêje di hinek mijaran de şer lazim e û meşrû ye şerê bi vî armancî têkirin yani şerê adilane ew pênase dike hinek krîter jî ji bo wî dibêje ji bo şerê adilane krîterên serekî hene a ewilî mesela dibêje ev şer divê ji aliyê otorîteyeke meşru bê îlan kirin li vir qada dewletekê dike yani divê însan bên cem hev o hema bêjin hadê em şer dikin nabe divê bi dewleteke meşru otorîteyeke meşru viya îlan bike û a dudiya jî dibe ev şer divê bi armanca avakirina adaletê bêkirin û rê li ber zulmê bigire ev jî krîtera duyemîn e û wek şertekê dawî jî datîne dibêje divê şerê de divê mirov ji zilm û zora bela sebe ji zilma zêde ji talan û xerakirina zêde û bela sebe dibê mirov dûr bisekinin Murat di serî de gava teqala berhema Civitas dê kir te got di felsefe siyasetê de berhemeke girîng e ez dixwazim ji aliyê dîrokî ve pirseke bikim berhema Augustinus wek berhemeke siyasî em bêjin di serdema navîn de li ser siyaseta Ewropayê ya wê demê bandoreke çêkirî gelo ew qas filozofekî mezin e li gor devra xwe eger çêkiribe bandoreke çawa kiriye yani sezgin min dixwest ez bêjim bandoreke çê nekiriye û derbas bin bi qedînê du sê pirsan min te mixabin bandoreke çêkiriye weke em zanin di serdema navîn de Kiliseya Xristiyaniyê wek saziyeke xwedî hêzeke mezin bû ji alî aborî ve ji alî siyasî ve xwedî hêzeke mezin bû ev hêz li ser siyaseta Ewropayê û dewletên Ewropayê jî bandora xwe nîşan dide Papa wek serokê Kilîseyê dikaribû dewletan tehdît bike dikaribû qiralan hilbijêre û dikaribû qiralên heyî ji textê daxîne ev hêzeke mezin e bi tena serê xwe ev berhema Augustinus di serdema navîn de ji bo parastina hêza Kilîseyê tim bûye referanseke girîng yani dewletên Ewropayê dewletên dinyayê temsîl dikin Civitas Terrena Kilîse jî wek rêveberiyeke xwedayî dewleta Xwedê temsîl dike Civitas Dei loma kanûnên Kilîseyê tim wek çawa bêjin wek kanûnên Xwedê hatine nîşandan û hatine qebûl kirin û tiştekê girîng jî dixwazim bêjim sezgîn ev tabii wek şîroveyekî ye di bingeha seferên xaçperestan de dîsa fikr û îdeala Civitas Dei heye Papa ji bo artêşeke mezin ava bike û dewletan ji bo beşdarbûyîna van seferan qane bike tim fikr û îdeala Civitas Dei derdixe pêş yani dibêje em herin Qudusê bigirin qiraltiya Xwedê ava bikin û bigîjin xelastiyê Loma berhema Augustinus di dîroka serdema navîn de li ser siyaseta Ewropayê bandora xwe nîşan daye û bandoreke mezin jî nîşan daye Başa Murat pirsê me ew qas bûm ez bê mala Xwedê ava hêdiyê dî em xatir ji guhdara bixwazin ew sezgin siyaseta ku helbet
وەک گوتنێکی داوی حەقیم هەیە نظام هەلبەت شو بەرنامەیەکە سەربەستە ئەو هەندێک رەخنێژی لەسەر وێ فکری ئاگوستینوس هەنە هەلبەت گاوا ئەم رەخنەیە مێزێت کن رەخنەین دە سەد ساڵە بیستان دە ئەم دەبینن رەخنەین هەری مەزن ئەوە کو دەبێژن ئاگوستینوس د نێرینی خۆین دەولەتێدا د فەلسەفەیە سیاسەتێدا پر جیهدایە تێولۆژیە yani evci mafdarın normal ligor ve serdemi li gava vakte go gava ligor ve serdemi ligor şertu mercam de fikirin teologeki Hristiyan filozofeki Hristiyan yeki aziz û pîroz ligor yani tim parastineke Hristiyanî em dibînin loma di bingeha dewleta wî de jî di bingeha siyaseta wî de jî teolojî xurt e شو وقت ما قول نورمال يعني سردما نافلين سردما خريستياني وتيولوجي بنجا هر راماني قرتي يعني بله تشتكيدن ez bejim naybiram sezgin yani eğer persekete hebe namurat persema و قازبون lezoyate ji qadiya her lezoya mji qadiya dermane mji qadiya qahwata heye li çiberçe jibergum nehj tuvaxu her jar waqti ام خاطر جو گودارا بخوازم بری از خاطر جو گودارا بخوازم آگوستینوس قدیا یان به برنامه سیا بو ادبی می برنامه اکتیجیler kere بله tamam باشه گودارن هجا حتی برنامه کدن بمینن دناف خیر و خوشیه ده و جبر مثلا نخوشیه جی لخوا مقاطب قهوه فلسفه جی گودار بکن وک شیرتا مراد گودارن هجا حیا برنامه کدن بمینن خوشیه ده بقحو فلسفه نمینن لخو مقاتبن نخوش نکوین بخاطری و قهوه و فلسفه